Navê min Mala Îbrahîm. Ez xelqê Sasûnî me, eslê xwe Xîm e, navê eşîra min e. Hezretî Uweys radiyallahu teala anhu ji efdalê tabiîna ye. Di navbeyna Hezretî Uweys û Hesenê Basrî de îxtilaf heye. Ekserê ulema efdalê tabiîna Hezretî Uweys. Hezretî Uweys qebîla wî Murat, Benî Murat, ji Qerenê ye, ehlê Yemenê ye. Zilamekî zehf ji Resûlê Xuda hez kiriye. Nedîtî bîye fena fîr Resûl. Qe Resûlullah nedîtiye, di hezkirina Resûlê Xuda de heliyaye bîye fena fîr Resûl. Dêkî wî heviye, di emrê diya xwe de jî zehf musexer bîye. Bi tabîra Resûlê Xuda We kane berren bi walîdetîhî. Ji diya xwe re zehf ehlê îhsan û ehlê qenciyê bûye. Carek diya wî musade kiriye ziyaretiya Resûlê Xuda. Hatiye Resûlê Xuda ne li Medîna Munewer bûye zadehallahu şerefen. Resûlê Xuda di herb li herbekî bûye. Hatiye Resûla ne ziyaretiya Resûlê Xuda nebûye nesîbî wî tekrar ziviriye. Lê belê Resûlê Xuda di heqê wî de ji Hezretî Umer radiyallahu teala anhu re dibê. Zilamekî ji ehlê Yemenê ji Qerenê, şanekî di wecihê wî de heye. Êşa beresê, cildiye, nexweşînkî cildiyê wî ketiye. Dua kiriye Hezretî Uweys, Xwedayê Teala şîfaê jê re şandiye, lê belê nîşanek tê de maye. Divê wê were di mewsimê hecê de ku hûn leqayî wî bûn, vî cubbê min hanê bidinêkê û teleba dua bikin. Di xelafeta Hezretî Ebûbekir de. Ji xwe sebebê şohreta wî du tişt in. Yek jê ku zehf zêde aşiqê Resûlê Xuda bûye, yek jê ku ji diya xwe re sadiq bûye, zehf ehlê îhsan û qenciyê bûye. Di şerê Hezretî Elî û Hezretî Muawiye de radiyallahu teala anhuma Terefdarê Îmamê Elî bûye li Kofayê bûye. Manewiyat kîvranê gerçekten ayrî heye. Li mêja meriv li vê camiyê dike, li camiyê dinê dike parîkî ferqlî ye. Yanî tirsa meriv heqîqeten meriv pê dihese ku Hezretî Uweys li viranê ye. Tabî kî ilmî olarak em nikarin bên îlla li viranê ye. Li gorî nuqûlê erebî, li gorî neqla em nikarin bên îlla li vira ye. Lê berê ulemayê beriya me ku em qani in bi keramatê wan, ewan gotiye Û qenaeta me jî tê ku Hezretî Uweys Evranê ye. Di pirrê tengasiya de Evranê havîn û zivistan tev ji cihê dûr qeza Hezretî Uweys dikin û ê ku tên di pey de car di tên ziyaretiya wî, dua wan qebûl bûye înşallah, car di tekrar tên û zehfê wî tên qurbanê xwe li vir nezir dikin, qurbanê xwe li vir şerjê dikin. Heqîqeten jî bereketa Uweys meriv pê hîs dike yanê meriv dixwaze ku meriv zehf ziyaretê bisekine. Çiqa coğrafî olarak şehrekî mezin nîne beldekî ye jî lê meriv bi sekna vira huzûrê distîne. Ew jî bereketekî Uweys e ez wisa bawer dikim.